پشتی نزیکی 4 ساڵان فەریدە عەباس ڤەگەڕیا گوندێ کۆچۆ، گوندێ خراپە، پڕی وێرانی و ڤالا ji mirovan lê pir ji bîreweriên zarokî û xurtaniyê. Dê xwendingeha gundê Koço da ku meydana yek ji mezintirîn tawanên serdemî bû, Ferîde Abbas li hindaf wêneyên dayk û bab û xwişk û biraw kes û karên xwe rûdinê. Koço meydana mezintirîn komkujiya êzdiyana li ser destê Komala Dewleta İslamî Daeş. Li 15 meha heşt sala 2014 11 rojan piştî êrişa li ser Şingalê, Daeş pitir ji 600 mêr û xortên Koço kuştin û tevaya jin û kiç û zarokên wê xistine bazarên koletiyê. Piştî derxistina Daeş, rizgarbûyî vedigerin wê derê û kela dilê xwe dadirêjin. بله شعرم رفت تشتکی کلا که زحمت بود و اشمیش دست لیویا به روزی مکز به ما کوچو زیاره کوچو و که گنده کستی در رابویم کیف چی بود مزهاتم بس بچه کی زحمت چی بودش برای که او بری وقتی سر کوچو دا یعنی بشکل کی دی بود و کم همو پیکره و کو کوچو خوش و سلام همو تیده بس به جاره یک دیده نبود یعنی تشتکی وان نما بس مسورت وان تیتم تشتکی دی ندی و که مقابر وان جماعی تشتکی دی نبود. فەریدە عەباس ku li Almanya li jêr çavdêriya çareseriya derûniya ji ber ku rastî reftarê herî xirab û tehdayê bibû ji aliyê milîtanên Daeş ve vegeriya Koço gundê bab û kalên xwe ku niha li jêr kontrola hêzên ewlehiya Iraqê de ye. Çalakvan û xelkê gundî wêneyên qurbaniyên tawana Daeş li ser dîwarên xwendingeha gundî danîne. Ew bûye mozexaneyeka wêneyan. Ew qurbanî beşekin ji hezaran qurbaniyên êzdiyên Şingalê bi destê Daeş hatin kuştin, revandin û sebîkirin ku hêşta bi texmîn pitir ji 3000 wan di destê Daeş demane. رسالة مش عالم را كابان كتشوجنا خلاص كنا تنها نيجي كاسي هزار كتشوجني زارو إزديال دستي داعش ده خلاص كنش برأجي يكشوان ناجي عتابهم أجزانم چندي بزحمته يعني هر روز أقل دستي وان ده بسالكي أو هر روز مرنا خوش خديت خوازن وكو هرو ليدان وتعداي واغتساب تشتغنا مني كبسري وان ناكن ژمارەکە کێم ji 1700 خەڵکی Koço rizgar bûne. Piştî 4 mehên sebîkirinê Ferîde Abbas şiya xwe ji kolatiya Daeş rizgar bike wê kitêbek bi navê Keça Daeş qelskirî nivîsandiye û niha berevankar û çalakvan digel rêxistiya bi navê yez de. Heta niha çendîn gorên bi komal li dora Koço hatine dîtin lê hêşta xelkê rizgarbûyê wê bihîvîne ew gor bên vekirin û kes û karên xwe naz bikin. Lê ji ber ku ew gor şahidên jenosayda êzdiyan e, gelek layan dixwazin bi şêweyek zanistî û serederî digel wan gor re bêkirin.